Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelî temaşevana gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rebbê alemê qanûn û nîzam û anayasa ku Allah Teala ji me re şandiya em gihane sûretê Gafir ayet 34. Sûretê Gafir ayet 34. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ يُوسُفُ مِنْ قَبْلُ Wallahi muheqeq Yûsuf ji we re hatibû. Min qeblu hê beriya Mûsa. Hê beriya Mûsa ku ji we re pêxembertî were ey Benû Îsraîlîno, ey zarwê Îsraîl. Beriya Mûsa Yûsuf ji we re hatibû. Bilbeyînat digel mucîze û delîlên eşkere. Muheqeq wellahî Yûsuf ji we re hat digel wan delîlên eşkere, bi wan mucîzatên eşkere hê beriya Mûsa. Fema zîltum fî şekkin mîmma caakum bîhî. Lê belê her tim wine di şek û şibhe û gumanê de bûn di wî tişta ku ji we re hanî, tişta ku Yûsuf ji we re anîbû, wine tê de a di şek û şibhê de bûn. Heta îza heleke wextê ku îdî mir, qultum we got, Len yeb'asallahu min ba'dî resûl, piştî Yûsuf re Allah Teala resûla nema dişênê. Her tim wine di vê baweriyê de bûn û win bi Yûsuf jî kafir bûn. We îman û bawerî bi Yûsuf jî neanî. Ha kezalîka a bi vî şiklî bê çawa di vir de hûn ji rê derketin, yuzillullahu Allah Teala ji rê derdixê wî dibê dalaletê men huwe musrîfun ê ku muşrik bê yanî ji heddê xwe derbas bikê û murtabun ê ku di şek û şibhê de bê. Çiqa kesê ku di şek û şibhê de bû ji heddê xwe derbas bikê û muşrik bê Allah Teala wî ji rê derdixê. Ha hûn jî eynî wine wilo bûn. Ey Benû Îsraîlîno! Hûn jî di pêxembertiya Yûsif de tişta ku mucîzatê ku Yûsif ji we re anîn hûn e tê de bi şek û şibhê de bûn. Belê gelê temaşevanan. Mezin e ev Quran her tim behsa îman û kufrê dike. Behsa bawermenda û kafira dike. Behsa heqî û batilî dike. Behsa ronahî û tarîtiyê dike. Yanî îman ronahî ya, kufr, şirk, tarîtî û zulm a. Ellezîne yucadîlûne fî ayatîllahî Ewanê ku di ayetê Allah Teala de mucadelê dikin, neyartiyê bi ayetê Allah Teala re dikin, Bi xeyrî sultanin etahum, bê ku delîlek di destê wan de hebe. Yanî di destê wan de ti delîlek nîne, ti delîlek nehatiye û neyartî û mucadelê bi ayetê Allah Teala re dikin. Havanê wilo kebura meqten indallahi ve indellezîne amenû. Xezeba li ser wana mezin a. Li cem Allah Teala jî û li cem mumina jî. Yanî Allah Teala jî ji wan adiz bûye xeyîdiya û mumin jî. Naxwe kesê ku neyartiyê bi dînê Allah Teala re bike, Allah Teala dibê xeyda min, xezeba min li serê a mezin a. Û mumin jî li cem mumina jî. Mumin jî ji wî kesî dibê ku adiz bin. Naxwe tu heqîqî bawermend bî. Ey kesê gotin bê îman û baweriya me bi Allah Teala û bi kîtaba wî, pêxemberê wî, bi dînê wî heye. Naxwe wextê ku kafirekî neyartî bi ayetê Allah Teala re kir dibê ku tu jê aciz bibî. Çê nabê ku keyfa te jê re werê. Ya ma însanekî ku henekê xwe bi te bike neyarê te û malbata te bê, tê keyfa xwe jê rê nê? Na. Ey dewlet, dewletê dinyayê, însanekî ku bi qanûna te, bi yasa te, anayasa te re, bi dewleta te re mucadelê bike tê keyfa xwe jê rê ênê? Na. Yaw çima naxwe win neyartiyê bi dînê Allah Teala re dikin? Çima ê go neyartiyê bi ayet û qanûnê Allah Teala re neyartiyê dike? Çima win jê aciz nabin? Çima hê win keyfa xwe jê re tênin? Çênabe naxwe. Çênabe ku em birayê hev in. Însanê ku neyartiyê bi te û bavê te û malbata te re bike, tê biratiyê û hejêkirinê û dostaniyê tê bidî de? Na. Kesê ku neyartiyê bi dewletê re bike, dewlet wê hejê bike? Na. Ê çima naxwe yê ku neyartiyê bi kîtaba Allah Teala re, bi qanûna Allah Teala re dike û zidî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama derdixe, çima naxwe min hejva dikin? Allah Teala dibê vanê wilo Allah Teala û mu'min ji wan aciz in ê ku mucadelê bi dînê Allah û bi ayetê Allah Teala re bikin. Ê halê hazir kafir derdikeve eşkere eşkere neyartiya Îslamê dike. Bi filîmê xwe, bi televîzyonê xwe, bi tiyatroyê xwe, bi qilîbê xwe, bi şerqiyê xwe, bi her hawayî neyartiyê bi Îslamê re dikin û bana kêfa me ji wan re tê. Em hez ji wan dikin. Em xwe ji wan naqîdin. Ha kezalike bi vî şiklî yetbe'ullahu bê çawa evan kesê ku neyartiyê bi dînê Allah Teala re dikin, bi ayetê Allah Teala re mucadelê dikin, neyartiyê dikin, bê çawa ew ji rê derketîna. Ha kezalike bi vî şiklî yetbe'ullahu Allah Teala muhrê dike, muhr didênê ala kullî qelbin mutekebîrin, çiqa qelbê ku mutekebîr bê, yanî heqiyê re teslîm nebê, heqiyê qebûl neke, Îslamê qebûl neke û cebbar in û zalim bê. Çiqa qelbê ku zalim bê, mutekebîr bê, xwe ji heqîqetê re qebûl neke, ew Allah Teala qelbê wî muhr dike. Weqala Fîr'ewnu, Fîr'ewn got. Fîr'ewn got li Misrê xwe dikire îlah, xwe dikire Reb. Ji miletê Misrê re digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Mana digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me, yanî negot min we xuliqandiye, ji tunebûnî min we çêkiriye. Ne bi wê manayê digot. Îlah ne mana ê ku we çêkirî. Îlah manayê ku qanûn û nîzam û emr û fermana ser serê we dike. Yanî digot ez îlahê we me, yanî ez ê emr û fermana qanûn û nîzama ser serê we çêkim. Digot ez Rebbê we me, yanî hakimiyet destê min de ye. Ez ê emr û fermana li we bikim. Haydî vî Firewnî got, got ya Hamanû, ya Hamanû ibnî lî serhen, ji min re avayiyeke bilind ava bike, le'ellî ebluğil esbab, hêvî heye ez bigihime rêyê ezmana, esbab-i semawatî, rêyê ezmana, Feattali'a île îlahî Mûsa, Ez herim îlahê Mûsa bibînim. Ya Haman, Haman berdestikê wî bû, wezîr û baqanê wî bû. Got avayiyeke bilind ji min re ava bike, deqene ez bigihime rêyê ezmana, ez herim îlahê Mûsa bibînim. Ve innî leazunnuhu kaziben, û ji xwe Ez zan dikim ku Mûsa virra dike. Yanî îlah jê re nînin. Ez ji xwe îlahê wî nînin, lê deka avayîke bilind ji min re ava bike ez ê herim azmana bê ma el îlahê Mûsa nabînim. Mezene Fîrewn got ya Haman got avayîke ji min re ava bike. Avayiyeka Bilind wê ava bike ka êdî bê ser çend qata, çend metra bilind bi hewa ve. Wê bi kê ava bike? Bi milet. Milet ji xwe re bi koletî dişixulan, zulm li wan dikir, Benûsraîlî ji xwe re dişixulandin. Milet ew qa ana ew piramîtê got ne piramît navê wa çi na? Li Misrê tê piramîtna mezin hene. Ew avayî, ew sineet hemû Mûsa, yanî di zemanê Mûsa pêxember de evî Fîrewnî bi hukmê darê zorê bi koletî însan dişixulandin û çêdikirin. Bi wan da çêkirin. Vêga niha jî sîstema koletiyê heye. Êdî modern koletî heye. Koletî ne awa gotê cana wilo di filîma de xuya dike wilo xelkê dişixulênin û tasek şorbe dine wa û bi qamçiya bi jopal pişta wa din bê heydê îş bikin. Koletî nayê li eva. Koletiya niha wilo ye. Yaw însanekî înşaatçî 20 salî sih salî dişixulê heqê xanîkî bi dest nayêxê. Lê patronê wî ku wî dişixulênê Patronê wî ew mutehîd, ew taşron e, ew mutehîdê ser serê wa îşçi ya. Ya awana çima her tim erebê bi trilyonekê di bin wa de ne? Çima ew e zengîn in û çima îşçiyê wan feqîr in? Ew îşçî 70% ji wî patronê xwe re dişixulê. Ew patron jî ji ê ser xwe re û ji ê ser xwe re heta bigê mezinê dewletê. Yaw sibê heta êvarî xercê çêdikê, sewaxê çêdikê, dîwara çêdikê, qalib û demir girê didê. Yaw yewmiya wî çima 150 200 milyon e? Çima bi wî 150 milyonî 200 milyonî bi zor kiriya xwe û xwarina xwe bi dest nayêxê? Lê çima ew patronê wî ser pişta wî zengîn dibe? Yaw sibê heta êvarî dişixulê, heyvekê dişixulê. Bi zor heqê kiriya wî derkeve, te'bê dibînê. Xanîkî ji xwe re nikarê bikirê. Erebekê nikarê bikirê, lê ew patron, ew taşeron, ew mutehîd, ew ê ser serê wa. Yaw çima li mala xwe rûniştîna û çima bi trilyona perê wan û erebeyê her erebeke di bin wa û zarwê wa de bi trilyona ye. Daîreyê wa û filanê wa. Yaw te çi kiriye? Tu tu te'bê nabînî û yê got te'bê dibînin ew îşçî nima ne eynî mesele ye. Ana ker dişixulê ji xweyiyê xwe re. Sibê heta êvarî qantir û hesp û ker, deve, tê bara dikişênin. Barê zêra jî bikişênin, barê genim jî bikişênin, barê çi jî bikişênin ew bar ji xweyiyê devaha re ye, ji xweyiyê wî hespî, wî kerî re ye. Ha xwedî îdî pey re êmekî, kayekê, Lipek ceb ser êmê wî têxê deqena nemirê, malûm e ku bimirê ê nikarî dî îş jê re bikê. Ev sîstema niha jî sîstema kapîtalîzmê ya layîqliqê û demokrasî û komunîzmê sosyalîzmê jî eynî ew sîstem e. Yaw milet bi eskerî ucretê dişixulê ev ya zulm e yaw eskerî ucret zulm e. Kî qerarê dê bila eskerî ucret çiqas bê? Serekê dewletê Ewan mutehîda ewan sendîkaya ê ku îşçiya dişixulênin ew qerarê din bê bila eskerî ucret hilqas bê. Ya hûn çima qerarê li min din? Ez ê îşê we bikim, ma ne ez îşê we dikim. Bê min îş bi çi kir, min çi heq ji xwe re xwest, ez ê vî îşê te bi hilqasî kim. Tê qîma te, tê min şixulîn, nayê qîma te, tu min naşixulîn. Divê ku îşçî heq bidê nîşan, heq desta xwe bê, heq desta min hilqasa. Win çima win qerarê didin, divê heqê îşçiya hilqasa esgerî ucret. Yaw esgerî ucret bi zor têra kiriya wî bike ya. Kiriya wî û arvanî wî, xilas. Yaw bi vê esgerî ucretê heqê kiriya wî ancak û nanê wî. Ka êdî yaxa wî, ka şekirê wî, ka heqê ceyranê, ka heqê avê, ka filan, ka bêhvan. Wê çi bi xwe, wê çi bixwe, wê çi bi serê xwe de kê. Ev zulm e. Got İslam ne hakim bê, ha wele bi milyona insan. Bi milyona insan wê asgeri ücret şixulin, nanoziko û yê ku wî îşçî asgerî ücret didê şixulandin ew taşron, ew mutehîd, ew fîrma, ew sendîka, ew nizam çi, ew nizam çi, ew nizam dewlet. Wayî dî bila di nava zêra de xwe soba bikin. Li trilyon, li Mercedes û Audi û BMW bi trilyona siwar bibin û rebenê îşçiyê ku jê re dişixulê li heqê şehîrî çî ereba dolmîşê heqê wî pê de nebê. Ev ya zulm e. A Firewn jî eynî wilo îşçiyê xwe bi eskerî ucret şixulandin. Îhalekê dikin evan mutehîda va taşrona va fîrma û yê goyî dî wê fîrmayê îhale dike destê wî de. Ya mesela wê îhale wê bê em ê li vî gundî qistexanekê sağlık ocaxî em ê çêkin. Ew mesrefa wê sağlık ocaxiyê trilyonek bê, trilyonek pere lê herê. Yanî malzemeyê wê, mesrefa wê trilyonek lazim e. Diçin li ser faturayê sed trilyonî dinivîsênin. Sed trilyon ji butçeya dewletê derdixin. Ew ê got ser vê îşî ne. Ji wê fîrma, ji wê taşeronê û heta ê bigihê serekê dewletê got wê îhalê derdixe ê welhasil bê di bin destê kê de bê îmze di bin destê kê de derbas dibe. Sed trilyon. Yanî sedqatê wî jî ji butça dewletê, ji xezîna dewletê hemû perê milet e. Derdixin dibê wela em ê qistexaneka saliq ocaxîke bi sed trilyonî em ê li wê dê çêkin. Li ser faturê sed trilyon e lê trilyonek jî lê mesref nekirina. Ew teslîmî wî dike hinekî ji xwe re jê dizê. Ew ê dî teslîmî wî dike ew jî hinekî behra xwe jê dike. Sed trilyon ji butçê derxistine, ji xezîna dewletê derxistine. Ew teslîmî wî dike, hinekî ji xwe re jê dikuje, ew ê dî hinekî jê dixwe, ew ê dî hinekî jê dixwe, ew ê dî hinekî jê dixwe, îhale îhale heta mutehîdê dawiyê ez im. Li ser min sekinî, bi trilyonekê. Teslîmî min kirin îhale bi trilyonekê. Ê yaw ji xwe mesrefa vê saliq ocaxiyê bi trilyonekê ya. Ê ez tevî lê mesref bikim, ê êdî kar ji min re namîne. Ê ka kara min? Bi trilyonekê teslîmî min kirin îş. Yaw ji xwe malzeme hemû trilyonek a. Ê ka kara min divê ku ez jî karekê jê bikim. Ê kar ji min re nehiştin. Heyra bila we bi trilyonek û 200 milyarî we îhale li ser min niştane. Deqene ew 200 milyar kara min bana. Ez ê trilyonekê lê mesref bikim 200 jî kara min. Ê kar ji min re nehiştin. Ê ez ê çi bikim îdî? Ez trilyonekê lê mesref nakim, ez ê heftsedî lê mesref kim, sêsedî berdime berîka xwe de. Ez jî ez ê sêsedî berdime berîka xwe de. Ez ê saliq ocaxî ke heqê wê bi trilyonekê bû, ez ê bi heftsed milyarî çêkim, ji malzema, ji çîmento, demir û filan û bêvan ez ê bidizim. Û ez ê bê min ji we re saliq ocaxî çêkir. Aha wilo ne ha. Hemû îhalê dewleta xeyrî îslamî ev in. Dewleta ku kapîtalîzm bê, xeyrî îslamî bê, laîqliq bê, demokrasî bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê ev e. Sîstem wilo dişixulê lê milet haya wî jê tune ye, haya milet jê heye jî nikarin em hayê çi bikin? Rebena nikarin. Nikarin vî tiştî îsbat bikin. Wilo ye. Hemû jî êdî bütça dewletê virt û vala bû. Wê çi bikin ê bê heydê. Ji berîka milet êdî dagirin. Zama bavêjine serê, vergiya bavêjine serê û zama bavêjin. Welhasilî kelam milet dişixulê, dişixulê, dişixulê. Çend heb mutehîd jê feydê dibînin, çend heb yê ku wê îhalê îmze dikin feydê jê dibînin. Re binê milet şûn parîkê. Tişta ku di binê beroşê de maye wê werin pariyê xwe lêxin heke tiştikek, piçek, tirşik di binê beroşê de mabê wê pariyê xwe lêxin a ew nanozik o. Wekezalike zuyyine li Firavne su'u amelihi. Firavn goya Haman go avayîkê ji min re çêka ez ê çim di rêya ezmana ka bêm ez îlahê Mûsa nabînim. Ji xwe ez dizanim go vira jî dike lê hema ka ez ê çim. Wekezalike ha bi vî şiklî zuyyine li Firavne su'u amelihi. Ew emelê Firavn ê pîs Jê re hate xemilandin û spehîkirin û xweşikkirin. Wa sudda anis sebîl û ji riya Allah Teala hate men'kirin û hate dûrkirin. Şeytan wî ji riya Allah Teala dûr kir. Wa ma keydu Firavne illa fî tebab. Pîlana Firavn hemû di xisarê de ye. Wa qale lezî amena. Ew ê ku îman anîbû ji qewmê Mûsa û îmana xwe diveşart, got. Ve qale lezî amene got ya qewmî îttebi'ûnî got ey qewmê min hûn jî bidine pey riya min. Dînê got min qebûl kiriya hûn jî wene ser rêya min. Ehdakum sebîle reşad ez ê berê we bidime riya rast. Ya qewmî ey qewmê min o innema hazîl heyatud dunya meta'un Ev heyata dinyayê ew jî pertalekî xweşiyeke dinyayê ya leyîstok û keyfeke dinyayê wê derbas bibe. Ve innel axirete hiye darul qerar Axiret mala seknê ya. Ebedî mala daîmî axiret e. Ji axiretê re xebatê bikin. Men amile seyyieten kesê ku neqencîkê, gunehekî, isyaniyekê li hember Allah Teala bike, fela yucze illa misleha nayê cezakirin illa bi qasî wê, bê çi guneh kiriye wê cezayê wê bînê. Lê wemen amile salihan lê kesê ku emelê salih bike, min niza kerê na wisa, çi nêr bê çi mê bê, çi zilam bê çi pîrek bê û wehuwe mu'mînun ha mu'min bê, emelê salih bike û îmana wî hebe. Naxwe ku îmana wî tune be, çiqa emelê salih bike jî feyde nake, pûç e, dişewitîn. Ha kesê ku emelê salih bike, çi nêr bê, çi mê bê, çi zilam bê, çi pîrek bê û îman û baweriya wî bi Allah Teala û pêxember û kîtaba wî hebe, ha feulaike yedxulûnel cenneh, ha vanê wilo wê bikevine cennetê de û yurzeqûne fîha bixeyrî hîsab. Wê wene rizq dayîn, wê rizq ji wan re were bê hed û hîsab. Yanî rizqekî fereh û bê te'b û bê filan û bê bêhvan. Tamam. Mezena ava ji vê ayetê jî çi hate fêmê gelî temaşevanan. Însanê ku kafir bê naçe cennetê. Însanê ku îman anîbê û emelê salih kiribê ew ê çe cennetê. Mezena Allah Teala dibêje Kesê ku emelê salih bike, emelê salih yani tiştê qenc û baş bike. Yanî ferzê ku Allah Teala lê ferz kiriya wa ferza bênê cih. Çi zilamê çi pîrek bê lê mu'min bê, îmana wî ya bê. Naxwe gava îman tune bê ew çi jî bike feyde nake. Ha ew ê kevine cenetê de. Ve ya qewmî ey qewmê min o malî ed'ûkum îlen necatî Çima ez dawa we dikime bal xilasiyê va? Ez bê werin rêya xilasiyê şanî we dikim. Ve ted'ûnenî îlen nar. Hûn dawa min dikine bal agirê cehenemê va. Mana vê çi ye? Ez dawa we dikime bal xilasiyê va. Wetê gon werin li pey dînê ku min bawerî pê aniye îslam. Rêya ku Mûsa pêxember ji min re gotî. Hûn li pey wê werin hûn ê xilas bibin. Hûn ê ji agirê cehenemê xilas bibin. Wetê ku hûn newin Hûn ê kevne agirê cehenemê de. Hûn dibê tu jî were ser dînê me. Ya va ez werime ser dînê we. Va hûn berê min dine agir. Ted'ûnenî hûn dibakine min. Hûn dawa min dikin. Li ekfura billahî go ez bibim kafirê bi Allah. Yanî ez Allah Teala red bikim înkar bikim. We uşrîke bîhî û ez jê re şirîka çêkim ma leyse lî bîhî ilmun. Tişta ku ilmê min pê nîna hûn dixwazin ku ez bikime şirîkê Allah. Yanî evanê ku şirîka ji Allah re çêdikin qanûn û nîzamê însana ser qanûnê Allah Teala re digirin heqê hakimiyetê didine însan ne weke xwe yaw ka çi delîl di destê we de heye ku hûn vana dikine şirîkê Allah Teala hûn heqê hakimiyetê heqê yonetimê heqê qanûn çêkirinê hûn dikine destê wana de hûn taat û îbadet û teslîmiyetê hûn diçin ji qanûnê wan însanê weke xwe re dikin. Ka çi ilim, çi delîl, çi burhan destê we de heye? Nîna. Hûn dawa min dikin, hûn bê werin bibe kafirê bi Allah û şirîka ji Allah re çêka. Lê wa ene ed'ûkum ez dawa we dikim îlel ezîzil geffar. Bal wî Allahê ku ezîz e, yanî serdest e û geffar û guneha digefirênê. Ê got tobe bike Allah Teala gunehê wî Allah Teala gunehê wî efû dike. La cerama ev şek û şibe tune ev ya heq e. Enne ma ted'ûnenî îleyhî tişta ku hûn dawa min dikine bal va hûn bê were îbadet Ji dînê me re, ji serok û mezinê me re bika, qanûn û nîzamê me, bîr û baweriya me qebûl bika, ha ew, leyse lehu da'wetun. Ti daweke rast jê re nîne, nikarê qebûl bikê. Fi dunya wela fil axiretê, ne li dunyayê ne li axiretê. Yanî wanê ku ji xeyrî Allah hûn diçin ji wa re îbadet dikin, hûn qanûn û nîzamê wa ser serê xwe qebûl dikin. Yanî karin çi feydê li we bikin ne li dunya û ne li axiretê. Wa enne meraddena û muheqeq vegera me îlallahî. Yaw em ê vegerin ba Allah Teala. Êna xwe ji wî re îbadet bikin. Çima hûn ji însan ne weke xwe re got hûn îbadet dikin ew însan jî wê bimire ya. Wa ennel musrifîn hum ashabun nar. Û muheqeq kafir hevalê êgir in. Wa ennel musrifîne wanê ku ji heddê xwe derbas kirine yanî vanê kafir yanî ê ku qanûnê Allah Teala qebûl nekirine û şirîk ji Allah Teala re çêkirine avana cihê wa bal agirê cehenemê be avana hevalê agir in hevalê agir. Mezin Allah Teala bi hezar cara bi hezar cara di Quranê de dibê kafir wê hene cehenemê cihê kafira cehenemê ya cihê kafira cehenemê ye ê ku ayetê min qebûl nekin kîtaba min qebûl neke pêxemberê min qebûl neke ew dibê kafir ya ku ana tu dewlet bê Tu serokê dewletekê bî. Yaw ê ku li ber te rabê, li ber walî û qaymaqamê te rabê, li ber esker û polîsê te rabê, li ber qanûn û nîzama te rabê, tu wî ceza nakê? Belê, tê wî ceza bikê. Tê wî nekujê? Belê. Tê wî teror îlan nekê? Belê. Tê meaş û qedr û rutbe û meqam û qoltixa tê bidiyê de? Na. Tu dibê ez wilo nakim. Lê Allah Teala çima yê ku li ber qanûna wî rabê, kîtaba wî, şerîeta wî, anayasa wî, pêxemberê wî qebûl neke? Bila Allah Teala roja qiyametê odula yanî cennetê bila bidiyê de. Na ya wê çawa Allah Teala wilo bike? Wala wê wî cehenemê bidiyê de. Lê Allah Teala dîsa rehma wî zehf a li vê dinyayê qenciyê li wa dike yanî li neyarê xwe jî bê kafir jî bê welo kîtaba wî qebûl neke jî li vê dinyayê qenciya nimeta lê dike. Lê roja qiyametê rehm lê nake xezeba xwe lê dike. Cihê wî cehenimê yanî gelî mislimana êdî vê dê fêm bikin ya kafir naçine cenetê. Çê nabe yekî ku li ser kafirtiyê bimire, piştî ku bi kafirtî mir, tu nikare bê rehma Xwedê lê bê, tu nikare bê cihê wî ceneta. Allah Teala dibê min cenet li ser li ser kafira haram kiriye ya. Fesetezkurûne ma aqulu. Lekum. Tişta ku ez ji we re dibêjim hûn ê ênine bîra xwe, hûn niha fêm nakin. Wextê ku we ezab dît, wextê ku we ezab dît, tişta ku min ji we re gotî hûn ê fêm bikin. Erê hûn niha fêm nakin. Fesetezkurûne ma aqulu lekum. Tişta ku ez ji we re dibêjim hûn ê peyra hûn ê fêm bikin. Gava ezab, we bi çavê xwe ezab dît, aha êdî hingî hûn ê fêm bikin. Ve ufewwizu emrî îlallah. Ez îş û karê xwe dispêrme Allah Teala. Înnallaha basîrun bil îbad. Allah Teala îbadê xwe hemû dibînê. Ew ê cezayê wa bidê wa. Evî mu'minê alê Firewn ku îmana xwe diveşart halo ji qewmê xwe re ev teblîgat kir. Êdî gava pê hesiyan ku ew jî mu'min e, rabû îşkence lê kirin. Feweqahullahu seyyiati ma mekeru. Allah Teala wî muhafaze kir ji nebaşiya wa pîlanê ku lê çêkirina. Û haqa bi alî Firewn û bi ser malbata Firewn de hat sû'ul ezab. Ezabê herî pês bi ser wa de hat. Wa haqa bi alî Firewn sû'ul ezab. Ezabê pîs bi ser Firewn û malbata Firewn de hat. Malbata Firewn yanî ordiya wî, yanî hevalbendê wî, yanî eskerê wî. Ê ku wî bi îlahtî ji xwe re qebûl kiribûn. Mesela Firewn digot ez îlahê we me, ez Rebbê we me. Yanî wî hakimiyet û qanûn li ser miletê xwe dikir. Gava Allah Teala bela şiyan ne bi serê wî şexsê Firewn tenê de şiyan. Malbata wî, yanî ê partiya wî, ê hevalbendê wî, yanî ê ku jê re taet û îbadet û teslîmiyet kirin, ê ku wî bi îlahtî û Rebbîtî ji xwe re qebûl kirin. Allah Teala bi serê hemû de şiyan. Hemû di wê behrê de xeniqandin. En-nar û êdî piştre agirê cehenemê yu'razûne aleyha Firewn û malbata xwe wê wenne pêşkêşkirin ji agirê cehenemê re ji xwe di behrê de xeniqîn piştî xeniqandinê êdî agir ğuduwen we eşiyen sibû êvara agir dibînin a niha sibû êvara ji hingî ve heta niha û heta qiyametê agir sibû êvar yanî her tim a di nav agir de ne. Ve yewme teqûmu saet wî di roja ku qiyamet rabe wê ji wan re were gotin Udxulû ala Fîr'ewne eşeddel ezab Ey mala malbata Firewn têkevine ezabê herî dijwar de. Îdî ezabê herî dijwar îdî roja qiyametê wê bibînin. Niha malbata Firewn A di ezab de ye. Sibo êvarî di ezab de ye. Ji vê jî tê fêmê ku ezabê qebrê heye ha. Ezabê qebrê ev e. Yanî însan gava mir goyî ney qenc bê, kafir bê ew heta qiyametê ezab dibînê. Lê heger mislimanekî gunehkar bê îdî bê Allah Teala çiqasî ezab dayê de û bixwazê wê bidiyê de. Îdî ne goyî wî heta qiyametê ye. Îdî bê çiqas e ew Allah Teala zanê. Odîseya Muhammed vê bi bîr bêna. Ya Muhammed vê jî bi bîr bêna. Vê jî behs bike ji millet re ji insana re. Ve iz yetehaccûne finnar. Wextê ku ev kafir di cehennemê de pevre mucadele û miqersiyê dikin. Pevre munaqeşê dikin. Wê munaqeşa kafira di cehennemê de behsa wê jî bike. Ana di cehennemê de evanê kafir ê serek û yê ku miletê ku li pey wa çûye. Wê pev kevin. Ava evê milet, miletê ku li pey va serok û mezinê xwe çûye û qanûn û nîzamê wa li xwe qebûl kirine û dînê Allah Teala red kirine, înkar kirine, îlehtiya Allah Teala qebûl nekirine, ji xeyrî Allah îleh nedî ji xwe re çêkirine, însanê weke xwe kirine îlehê xwe, êdî ev milet wê ji wa îlehê xwe re, ji wa serok û pêşîvanê xwe re wê halo bêjin, êdî ka ew ê çi li wa vegerênî, wê çi cewre bêjin, a niha wê ji behs bikê. Feyekûlu zu'efâ'u Avanê zeîf ê bindest ê milet, miletê ku li pey va seroka diçû. Wê bibêjin lillezîne istekberû, ji vanê serokê xwe re, em miletê ku li pey wana diçû, milet wê ji serokê xwe û pêşîvanê xwe re wê bibêjin, Înna kunna lekum tebe'en, em di dinyayê de li pey we bûn. Di dinyayê de em li pey partiya we bûn, em li pey qanûnê we bûn, em li pey layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm û qanûnê we yê beşerî bûn. We rê da ber me, me jî me da pey şopa we. Fehel entum muxnûne enne nesîben minen nar. Gelo hûn ê hinekî ji agirê vî cehenemê hûn ê ser me bidine alîkî? Ê ne em di dinyayê de li pey li pey we bûn. We qanûn û nîzam ser serê me danîn û me jî qanûn û nîzamê we me li xwe qebûl kirin. Ê de ka îro hûn ê hinekî ezab ser me bidine alî? Hûn ê me ji hinekî ezab xilas bikin? Ev ê vê teklîfê, vê daxwaziyê serok û mezinê xwe re bikin. Qâlellezîne istekberû Êdî vanê mutekebbîr ê serok û mezinê wan, îlahê wan, Rebbê wa yê ku qanûn û nîzam ser serê wa çêkirin, êdî van serok û pêşîvanê wa yê dinyayê wê ji wa re bêjin, Inna kullun fîha, heyr em hemû tê de ne. Ma ne hûn tenê di agir de ne, em jî weke we eva em bi hev re, em hemû em di agir de ne. Inna Allaha qed hakema beynel îbad, Allah Teala di nav îbadê xwe de hukum kiriya, yê bê em hemû di agir de ne. Allah Teala îbadê xwe yanî mu'min û kafir jev veqetandina, ê mu'min kirine cennetê de, ê kafir kirine cehenemê de. Yanî em nikarin tiştekî ji we re bikin. Fêm bû? Ey ew miletê ku hûn dibê radibin rûdinin, hûn ê bê filan partî, ew ê bê A partî, ew ê bê B partî, ew ê bê filan dewlet, ew ê bê bêvan dewlet, ew ê bê layîqliq, ew ê bê demokrasî, ew ê bê komûnîzm, ew ê bê nizam çi, ew ê bê nizam çi, ew ê bê filatî, ew ê bê êzîdî, ew ê bê mecûsî, ew ê bê yehûdî, ew ê bê hîndo. Her yekî ji xwe re qanûn û nîzamek çêkiriya, li pey serok û mezinê xwe diçin. Hûn ê roja qiyametê a hûn ê di vî halî de bin. Ji we re nikarin ti tiştî bikin. Ya Allah Teala pêxember şiyandiye dibê La îlaha îllallah Muhammedur Resulullah. Werin bêjin bê La îlaha îllallah. Ji Allah pê ve em tu îlaha qebûl nakin. Yanî ji Allah pê ve heqê hakimiyetê, heqê yonetimê, heqê qanûnçêkirinê em nadine ti kesî. Û bêjin Muhammed Resûlê Allah a. Bê Muhammed ji cem Allah Teala çi ji me re aniye divê ku em qebûl bikin, em li xwe herin. Çima win Allah ji xwe re îlah qebûl nakin, win diçin însan ne weke xwe, win dikine îlahê xwe û Rebbê xwe yanî win qanûn çêkirinê heq didine wana. A roja qiyametê halê we wê bê ev. Weqale lezîna finnar êdî vanê di agir de yanî kafir ew ê bibêjin lê xezenetî cehennem ji dergevanê cehnemê re ji Malik re wê bibêjin ev kafir di cehnemê de wê ji dergevan re ji melayketê ber deriyê cehnemê re ji Malik re navê wî Malik wê jê re bêjin ud'u rabbekum Ka dua bikin ji Rebbê xwe yuxeffif anna yewmen minel ezab hema rojekê ezab bila ser me sivik bike. Dua bikin wê mela kafir di cehnemê de di agir de wê ji va melayketa re ji va zebaniya re ji dergevan û memûrê yanî wezîfedarê cehnemê re wê bêjin ka dua bikin ji Rebbê xwe bila hema rojekê Ezab ser me sivik bike. Neze nabê ezab ser me rake. Yaw bila sivik jî bike qîma me tê. Êdî ew melayket wê çi ji wa kafira re cewabê bidin, wê çi bêjin? Kafir dibê heyra ka dua bike bila bila Rebbê te ezab rojekê hema rojekê sivik bike sivik. Bila hinekî îşkencê ezab sivik bike. Ka êdî melayket wê çi cewaba wa bidin? De êdî li cewabê mêzênin. Qalû evan melayketê di cehenemê de ev zebanî wê ji wa kafira re bêjin Ewelem teku te'tîkum Ewelem teku te'tîkum rusûlukum bilbeyînat Ma Resûl ji we re, Resûlê we, Pêxemberê ku Allah Teala ji we re şiyandin digel mucîzata, digel ayet û kîtab û qanûna, ma ji we re nehatin. Ma qey pêxember ji we re nehatibûn yaw? Got we biya wa pêxembera kirbane deqe niha îro wine ne di wî ezabî de bane. Ma qey pêxember ji we re nehat? Kîtab, qanûn, nîzam, mucîze, delîl ji we re neanîn? Qalû wê bêjin bela erê wela pêxember hatin. Kîtab, qanûn, ayet, mucîze ji me re anîn lê me wana red kir, me wana înkar kir. Me henek û tinazê xwe bi wa kir. Em bûne kafirê bi wana, yanî me wan red û înkar kir. Bê wela hat lê me biya wan nekir. Êdî qal û melayket ji wan re dibêjin fed'û. Hûn bakin. Hûn dua bikin. Lê belê wa Allah Teala dibê wa ma duaul kafirîne îlla fî zalal. Duayê kafira hemû pûç in. Tune. Li ber avê, li ber bayê diçe. Tune ye. Ewil kafir dibê ji melayketa re dibêjin ka hûn dua bikin bila Allah Teala Rebbê we hema rojekê ezab ser me sivik bike. Êdî melayket ji wan re dibêjin ma qey pêxember ji we re nehatin. Delîlên eşkere ji we re nanîn. Dibê belê me ya wan nekir. Êdî dibê hûn dua bikin. Ê me bi xwe em dua nakin hûn dua bikin. Hûn bakin. Hûn hewara xwe bigihîne Xwedê. Êdî Allah Teala dibê duayê kafira dibê duayê kafira pûç nayê qebûlkirin. Bila di cehenemê de çiqa dua bikin duayê wan pûç in. Erê erê gelî kafira aqilê xwe bidine serê xwe. Werin îmanê bênin, musliman bibin, ey kafir nû! Îmanê bênin, dînê Allah Teala qebûl bikin, pêxemberê herî dawiyê Muhammed aleyhî selatu weselam qebûl bikin, li pey şopa wî herin, da hûn di vê roja qiyametê de ev tişt newê serê we û nekevine vî halî de. Peyre poşmanî tune, vegera bal dinyayê ve tune ya. Îdî hûn keyfa xwe ne. Va em ê ji we re dibêjin. Em dînê Rebbê xwe ji we re dibêjin. Êdî hûn dixwazin qebûl bikin, hûn dixwazin qebûl nekin. A esil werin. Elhamdülillah. Mesela em tî dibin em ava Allah Teala dibixwin. Ey kafirno. Wekî ku hûn mecbûrî ava Allah Teala ne, hûn mecbûr in ava Allah Teala bixwin. Ê de naxwe qanûna wî jî qebûl bikin, pêxemberê wî kîtaba wî qebûl bikin. Inna lenensuru rusulena Muheqeq em ê alîkariya Resûlê xwe bikin. Em ê alîkariya Resûlê xwe bikin wellezîne amenû û yê ku îman anîne fil heyatid dunya di heyata dunyayê de jî em ê alîkariya va bikin. Alîkariya Resûlê xwe û Pêxemberê xwe bawermenda ehlê îmanê em ê alîkariya we bikin. Ve yewme yeqûmul eşhad We roja ku wê şahid rabin yanî roja qiyametê jî em ê alîkariya we bikin. Wê melayket rabin şahidbûnê bidin ji pêxembera re. Wê bê ya Rebî vî pêxemberê te dînê te teblîx kir. Yewma wê roja ku la yenfe'u zalimîna menfîetê nadê zalima ma'zîretuhum ew mazeretê wan wê mazereta bi virra ji xwe re çêkin ew mazeret feydê nadine wan. Welehumul le'ne û le'net ji wan re heye welehum sû'ud dar û mala herî pîs ji wan re ye. Le'net ji wan re heye û mala herî pîs yanî cehennem ji wan re heye. Ava mezin Allah Teala eşkere eşkere dibêje bê însanê zalim yanî kafir ew mazeretê wan feyde nadin. Le'net ji wan re heye yanî ji rehma Allah Teala dûr in û ezabê herî pîs mala herî pîs got cehenneme ya ji wan re ya. Gelî temaşevana em li vê dirê naberekê nedinê de. Ne bes e. An em dewam bikin. Deka me vî pelî jî xilas bikin gelî temaşevana. Weleqed ateyna Musel huda. Muheqeq wellahî me me daye Musa hîdayet. Yanî me Tewrat, mucîze me dane Musa. Weleqed ateyna Musa el huda. Wellahî muheqeq me hîdayet, Tewrat, rênîşan, rêya rast û mucîzeyê xwe me şiyandin me dane Musa. Ve ewresna benî Îsraîl û me ji Benûsraîliya re me kire mîras piştî Musa re el kîtab. Piştî Musa re me ev kîtab me ji Benûsraîliya re mîras hişt. Ev kîtab, ev Tewrata ku me ji Musa re şiyandî hûden, rênîşan û hîdayet bû, we zîkra û we'z û şîret bûn lî ûlil elbab ji xweyî aqila re. Naxwe, heta ku Allah Teala Încîl neşiyandibû, ev Tewrat ji Benûsraîliya re hîdayet bû, we'z û şîret bûn. Gava êdî Încîl hat, divê ku êdî ew Îsraîlî, ew însan li pey Încîlê herin. Heta piştî dî zemanê ku Muhammed aleyhissalatu vesselam Allah Teala jê re Quran şiyand, êdî divê ku êdî însan li pey Quranê herin, li pey şopa Muhammed herin. Piştî Muhammed re pêxember nema tên, kîtab piştî Quranê re kîtab nema tên. Heta qiyametê pêxember Muhammed e û kîtab Quran e. Divê ku însan heger bixwazin hîdayetê û riya rast bibînin, divê ku li pey şopa Quranê bin û li pey şopa Muhammed bin aleyhissalatu vesselam. Naxwe ya Muhammed fasbîr tu ji xwe re sebir bike. Sebir bike ya Muhammed. Evan kafira neyartiya te dikin, te li virê diqulbênin, henekê xwe bi te dikin, bêbextiya li te dikin, eziyet û îşkenceyê li te dikin, sebir bike. Înne we'dallahî heqqun. Muheqeq we'da Xwedê Teala soza ku gotiya ez ê alîkariya we bikim, ev soza Allah Teala heq e. Westexfir lî zenbîke û îstixfara bike ji bo gunhê xwe. Yanî gunhê pêxember nînin. Guneh yanî ji pêxembera re nînin. Pêxember hemû masûm in. Lê belê pêxember îstixfara dikin de qene em jî ji wa bielm in. Yanî gunhê pêxembera nînin. Digel wê jî pêxember aleyhissalatu vesselam dibê rojê sed carî ez bê estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh. Estağfirullahel azîm ve etûbü ileyh. Maneyê wê çi ye? Ez efwa gunehê xwe ji Allah Teala dixwazim û ez tobe û poşman bal Allah Teala be. Wesebbih bihamdî rabbîka. Û ya Muhammed tesbîha bide, li mêj bike, hemdê Rebbê xwe bike bil eşîyî wel îbkar, sibuhê êvara, sibuhê êvara, yanî her pêncnimêjê xwe bike. Mezina Allah Teala wê ana dîsa behsa kafira bikê. Dîsa wê behsa wa kafirê ku neyartiyê bi ayetê Allah Teala re dikin û mucadelê bi ayet û qanûnê Allah Teala re dikin. Dibe innellezîne muheqeq awanê ku yucadîlûne fî ayatîllahî mucadelê û neyartiyê di ayetê Allah Teala de mucadele û neyartiyê dikin. Bi xeyrî sultanin, bê delîleke ku destê wa de hebe, etahum, bê delîleke ku ji wa re hatî. Ha vanê wilo, În fî sudûrîhim, nîne di dilê wa de îlla kîbrun, kubarî heye. Yaw ji ber çi vê vê neyartiyê bi dînê Allah Teala re dikin? Yaw van kesa çima neyartiyê bi dînê Allah Teala re dikin? Ji bo çi? Di dilê wa de tekebur heye. Qurretî, neqebûlkirina heqiyê. Ma hum bibalixîhî ew nikarin xwe bi ser bêxin, nikarin wê qurretiya xwe bibine serî, nikarin yanî zorê û xelebetiyê li me bikin. Festeîz billahî ya Muhammed naxwe xwe bi Xwedê biparêza, ji şerrê va kafira xwe bi Xwedê biparêza. In huwa inno huwe semî'ul basîr Allah Teala hemû tiştî dibihîzê û hemû tiştî dibînê. La xelqus semawatî wel erz, muheqeq çêkirina asîmana û erdê, heft tebeqa azman û heft tebeqa erd, çêkirina wana ekberu min xelqin nas, ji çêkirina însana meztir a. Ana çêkirina însanekî meztir a, an ya erd û asîman a. Erd û asîman ji wî însanî çêkirina wa meztir a. Lê welakinne eksere nasî la ye'lemûn lê zehfê însana nizanin. Zehfê însana vî tiştî nizanin. Wa ma yestewîl a'ma wel basîr ê kor û ê bi çav ne weke hev in. Yaw însanekî kor bê û însanekî bi çav bê ma dibe yek. Nabine yek. Hayî mana vê, însanê mu'min weke bi çav a, însanê kafir weke yekî kor a. Pêşiya xwe nabînî, riya xwe winda kiriya. Ê kor û yê bi çav nabine yek. Welellezîne amenû we amilû salîhatî û yê ku îman anîn û emelê salih kirine welel musî'û û yê xirab û gunehkar ew jî nabine yek. Ya wana kor û çav dibine yek. Ê bi kor û ê bi çav nabine yek. Ne wilo? Aha. Ê naxwe ê ku îman anîbe û emelê salih kiribe û yê kafir ew jî nabine yek. Ew çilo bibine yek yaw? Hema ornekê bêne. Ornekekê bêne. Şirketa te hebe, fabrîka te hebe. Hinek îşçiyê te biya te dikin. Quralê şirketê, şert û şirûtê wê şirketê, qanûn û quralê wê şirketê têne cih. Îşê ku te daye ber wa xweşik têne cih. Û hinek jî hene biya quralê wê şirketê nakin. Ma tê wa weke hev girê? Na. Ê ku biya te dikê tê wa di îş de hêlê tê meaşê wa zêde kê. Ê ku biya te nakin tê wa ji şirketa xwe jî bavêjê tê wa derxê. Ne wilo? Tê wa ji îşê xwe derxê. Tu dernexê jî tu meaş Zêde nakê, tê hindik maaş bidê wan. Yan tu mezinê dewletekê bî. Ornek, em ê em ê her tim mînak û orneka ji dewleta bêne de qene werê fêmê. Ana, tu mezinê dewletekê bî. Te qanûnek çêkiriye û tu jî însanekî weke wî miletî ya. Te qanûnek çêkiriye. Miletê te ê wî bajarî ê wê dewletê li ber qanûna te ê go rabê û yê ku li ber qanûna te nerabe, ê ku neyartiyê bi te û qanûna te re bike û yê ku ji qanûna te re î sadiq bê, rast bê, tê wa weke hev girê. Na, ê ku biya te bike, li ber te ranebe, tê wî qedro bidiyê de, memûrtiyê bidiyê de û tê meqam û rutbe û madalya tê bidiyê de. Lê ê ku neyarê te bê, ji xwe tu ti tiştî nadiyê de, tu bi ser de jî tê wî bikujê, tê wî ceza bikê. Ne wilo? Îdî Allah Teala jî. Dibê ku îman anîbê emelê salih kiribê. Ez ê wî li dinya û axiretê ez ê rehma xwe lê bikim. Roja qiyametê jî rehma mezin cennetê ez ê bidimê de. Ey kafir! Ê ku neyartiyê bi kîtaba min û pêxemberê min û qanûn û şerîeta min re dikê. Ez li vê dinyayê ez ê dîsa qenciyê lê bikim. Lê belê roja qiyametê ez qenciyê lê nakim. Nabine yek. Kafir jî li vê dinyayê ava Allah Teala dibexwin. Ev av ni'metek Allah Teala ye dixwin. Ew taam û fêkî ni'metê Allah Teala ne dixwin. Allah Teala daye wa jî. Lê roja qiyametê Allah Teala muslimana û kafira nake yek. Nabine yek yaw, nabine yek. Lê çawa ê kor û yê bi çav ne yek in, ê mu'min û yê kafir jî nabine yek yaw. Qelîlen ma qelîlen ma tetezekkerûn. Yaw ev hûn çi hindik şîret digirin yaw. Nabine yek. Belê gelê temaşevana em ê li vê dirê dersa xwe ya Quranê bi dawî bikin. Mala we tev de ava we guhdarî kir we temaşe kir Xwedê Teala ji we razî be Xwedê xêra we qebûl kir. Bimêne di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru da'wana enil hemdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.